Her çende berawird gel sala 2019 jimara tûşbû qurbaniyên nexweşiya penceşêrê hatiye xwar, lê nûjdarên taybetmend bêjin di sala 2020 de bi egerê vayrûsê koronayê pitiriya nexweşan nehatîne tomarkirin û çareserî wernegirtiye û sal bo salê rêja tûşbûan zêde dibît. Di sala 2020 de zêdetirî 700 nexweşên penceşêrê li sinorê parêzgeha Duhokê hatine tomarkirin û 292 kesan jî giyanê xwe ji dest daye. Hemî curê seretan yanî penceşêrê 2019 wek dibêjin jimara wan 1310 bûn. Ji wan 1310 deha 595 zalam bûn û 715 afret bûn. Berawerdiya 2020 2020 700 kes bûn, ji wan 358 zalam bûn û 342 afret bûn. Sala 2019 466 kesa canê xwe ji dest da. Berawerdiya wê li 2020 292 kesa canê xwe ji dest da. Li sala 2013 berê binyatî bû nexweşxaneka taybet penceşêrê ve li Duhokê hate danan, lê piştî boyna heşt salan ta niha nexweşxane nehatiye avakirin. Nûjdarek jî dibêjît nebûna nexweşxaneka taybet û amîrê kewiyê bûye egerê bilindbûna rêja mirinê û nexweşên Duhokê wekû pêtivî çareseriyê wernagirin û pitiriya nexweşên pêtivî bi neştegeriyê dibin bo derveyî welatî têne rewanekirin. Nexweşxana me ya taybet ew proje wê hatiye danan 2013 û heta nike yanî ya wesa may û Duhokê geleka pêdivî ye û heqîqetê jî ya misteheq e û mistehil e ino wekî hemî hekû parêzgehê dîl Kurdistanê û heta li Iraqê me nexweşxaneka taybet hebî da pitir xizmetê yanî bigehînîn. Hindek nexweşî me ten taybet nêdixînê ve muteleq bi mejiyê hestîkî ve mejiyê hestîkî wan ji kar dikevît ev pêtivî çandina mejiyê hestîkî ne. Ev neştergeriye jî li vêrê nîne yanî ji derveyî li Iraqê tête kirin. Ev cihazek hewiyê û nexweşxane bi rastiye beş mêce were yanî berdî binaxe bi hatiye danan bes heta nûke nehatiye avakirin. Em daxwazê dikin yanî dîv çûn bête kirin. Bo çî li parêzgehê dî yanî bara pitirî tiştayê teyn ku xizmet yanî xizmeta nexweşî bikin li vêrê rastî gelek nahête kirin. Yanî wek bînayet mebesta min. Ekîd eger bînayet me hebît û kewî me hebît yanî ekîd dê nisba mirinê jî kêmtir bît û dê bo nexweşî jî yanî mirtehtir bît. Pîsbûna jîngehê bi dîkêla bîrên naftê û palawtgeh û trombêl û muwelîdeyan ku dibîte egerê pîsbûna av û hewa û kerestên xwarinê û derencam jî dibîte hokarê serekiyê tûjbûnê penceşêrê. Lê ta niha jî amîrên pêtivî û nexweşxaneka taybet bi vê nexweşiyê ve li sinorê parêzgeha Duhokê nînin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.